Silav avalno û em xêr hatin kanala me. Em ê îro bi hev re taş qedayîf çêbikin. Kerem kin werin em dest bi çêkirina şîraniya xwe bikin. Ji bo şîraniya me malzemeyê me ev in, Piyanen ku nîv arvanê me heye me li moxilê xistiye, 150 gram gûzê me hene me hûr kiriye ne zêde hûr e ne zêde gir in. Du piyan şekirê me yê hûr heye, kevçekî şîranî darçîn e, kevçekî çayê xwê, 10 gram meya, piyanek şîr, şîrê me jî divê tînegermî be û nîvê lîmonekî ji me re lazim e. Em ê di destpêkê de şerbeta xwe çêkin, divê ku şerbeta me sar be ji bo şîraniya me. Em şekirê xwe bixine quşxana xwe û du piyan jî, du piyan û nîv jî em ê ava xwe berdine serê. Û em ê wisa li hev xin heya ku şekirê me bihele û em ê dûra deyne ser agir em ê wînakê bikelînin. Ev şîranî li Tirkiyê li bajarê Edenê bi navdar e. Me jî nexwest ji ber wînakê em navê wînakê biguherînin jê re dibêjin taş qedayîf. Got em bixwazin wergerîne zimanê kurdî em dikarin bêjin qitqatikê bi gûz jî. Em ê vêka vê şerbeta xwe deyne ser agir, deh deqa piştî keliye û em ê lîmona xwe bavêjine navê em ê pênc deqa jî wisa bikelînin û em ê şerbeta xwe bêlin bila sar bibe. Şerbeta me ser agir dikele em jî di wê navberê de pilora xwe hazir bikin. Ji bo pilora xwe em ê piyanek ava xwe bixine kasa xwe. Divê ava me û şîrê me her du jî şîregermî bin. Û kevçiyekî xwarinê şekirê xwe em ê bixine navê. Xuya xwe jî em ê bixine navê. Û meya xwe em ê bixine navê. Û em ê hinekî waneka li hev bixin û weka pênc deqe em ê bisekinin bila meya me xwe berde. Vêga meya me xwe berda, îdî em ê arvanê xwe jî bixine navê û em ê li hev bixin. Divê girêk nava pilora me de nemîne. Em ê vêga devê înakê strêj bikin û weka 15 deqeyê nîv saetê me bihêlin bila hinekî tirş bibe ev pilora me. Diga pilora me tirş bûye û em ê bi çoçkê balakine navê û em ê aliyekî biqelînin. Dema ku ev ser rûyê wînakê wisa delal deqdeqî bû, ziwa bû, pijandina wî jî bes e. Em ê hinek darçîn bixine nava gûzê xwe. Ger ku kêfa we jê re ne hûn dikarin nexine navê jî. Em ê sal hev bixin û êdî em ê qedayîfê xwe dagirin. Me rûnê xwe xiste tawê, rûnê me delal qijiliye, îdî em ê vêga qedayîfê xwe biqelînin. Qelandina wî jî goriya daxwaziya we hûn dikarin zere vekin, hûn dikarin delal biqelînin, îdî ew tama devê we çawa be hûn dikarin wisa bikin. Em ê vêga jî Qedayîfê xwe bixine nava şerbetê, şerbeta me jî sar bûye. Weka deqeyek di do em ê tê de bihêlin û em ê dû re ji nava şerbetê derxînin. Belê hevalno, şîraniya me amade ye. Ger ku hûn bixwazin em şîraniyê wisa pêşkêşî we bikin, ji kerema xwe ji me re bine abone. Laykekî ji me re bavêjin û me ji Instagramê bişopînin. Navê me Kevanî Êlhe, saet û noşîcan be ji we re.